Di nav ola Êzidiyan de sê çîn hene. Ew jî çîna şêx û pîr û herwesa mirîdan. Pêkînana hevjîniyê di nav olê Êzidiyan de ya cuda ye ji hemî olên dîtir. Hindek yasa hene nabît bi hîç rengekî bihêne pêşêlkirin. Her dîsan nabîtin hevjînê ji çînên cuda bihête pêkînan her çînek ji çîna xwe dê hevjîniyê pêkînîtin. Xilmetkarekê peristgeha Laliş dibêjîtin, Gencên çîna şêxa dê digel şêxa pirosa hevjîniyê pêkînin, her dîsan çînên dijî bi heman şêwe. Tebeqa şêxa, şêx dê şêxî zewicit bo zewacê, pîriş pîrî, mirîdiş mirîdî, feqîriş feqîrî. Kesê êzidî xwe ji van sitar û sirûna bi dete rexekê çavê miletî deştkêt û sar bû. Xwedê heke bînit jî ew ew însana tête heramkirin yanî. Hewlatiyên êzidî li ser heman bîr û baweran e. Ku kesên çînekê prosa hevjîniyê digel çîneka dî pêk bînin, ew kes di nav wan de heram dibin û bi kêr nahên. Na, pîr û mirîd û şêx. Her êk tebeqa xwe û. Em hemî êzîdî ne bes çê nabe em şî yek bikin. Yanî ez jî mirîd im ez jî yeke şêx şî bikim gunha ye. Pîr gunha ye. Ew jî kêr nayê ji me bibin. Û ew nayê jî kêr nayê şêx û pîr ji gudo bibin. Yanî new'ê her yekê new'ê. Bi dîtina kesanên êzidî û xilmetkarên peristgeha Lalişê, di dirêjahiya mêjûya êzidiyan de komela mirovayetiyê û taqîkirinên jiyanê hindek sinûr bo êzidiyan hatîne danan. Kesên êzidî xwe ji wan sitar û sinûra bidete aliyekî di çavê miletî de dişkêtin. Bi egerê hebûna çînên cuda cuda di nav ola Êzidiyan de, genc jî hebûyne mayne helawîstî û taniha jiyana hevjîniyê pêk neînaye. Êzidî xudan ayînekê taybet bi xwe ve ne. Xudan rêsa û nerîtên taybet in ku pîroztirîn cihê wan peristgeha Laliş e. Pitiriya Êzidiyan li Başûrê Kurdistanê û bi taybetî jî li parêzgeha Duhokê dijîn. Bi dirêjahiya mêjûyê 72 caran tûşî karesat û komelkujiyan bûyne. Dînê me qence dînê me kêriyekî em kêrî yek kitekî nayê. Êzîdî ne em êzîdî şêx û pîr û mirîd û her yekê tebeqa wê cida ye. Şêx şêxa û pîriş pîra û vî diyanetî me êzîdiya jî û ê bisilmana jî bisilman. Peyman Berwarî Var Mîdya, Qeza Şêxan.